Zanibin ka îro yekem roja Cejna Qurbanê li nava Rojavayê Kurdistanê çawa hate pîrozkirin, dab û nerîtên Rojava bo cejnê çawa ye û çawa dest pê dike. Berî her tiştî xelkê me diçin bo ku yani diçin goristanan ser gora miriyên xwe berê sibehê berî ku tavik derkeve, berî ku roj derkeve pêwîst e ku malbat li ser Gora bin, li goristanan bin. Ev dabûnerîteke her ji berê de li Rojavayê Kurdistanê heye. Ji di van salên dawiyê de ji ber ku gelek ji xortên me, ji gencên me di şerê li dijî DAIŞ'ê bi taybetî li navçeyên cuda şehîd bûne. Êdî goristanên taybet bi şehîdan li çend bajaran hatine amadekirin. Weke ev goristana ku hûn dibînin îca malbatên şehîdan seredana Goristanê kiriye û weke ku di dîmena de dibînin zanyariyên ku ji Rojavayê Kurdistanê hatine bi dest xistin diyar dikin ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê roja Cejna Qurbanê di roja yekem de bi seredana goran dest pê kirin. Ji wan jî gorên şehîdan li Dêrikê, li Tirbe Spiyê, li Qamişlo, Amûdê, Hesekê, Dirbêsiyê, Kobanê, Şeddadê, Til Temir her wiha Li navçeyên din yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê weke Reqa, Tebqa û Helebê seredana goristanên şehîdan kirin li van navçeyan bûye dabûnerîtek û li wê derê jî bo zarokan bi taybetî şêrîniyên cejnê şekir têne belavkirin. Em biçin dîmenekî din bibînin vê carê li Qamişloyê. Dîmenekî cuda ye. Ev jî piştî ku malbat vedigerin ji goristanan tên malê zarokê xwe amade dikin. Îca zarok her yek ji wan tûrikekî racê yan jî kûysekî racê û li cadeya xwe û cadeyên nêzîkî xwe li şekiran, li şêrîniyên cejnê digerin. Ev dîmenê bajarê Qamişloyê ne ku zarok bi kêf û xweşiyeke zêde li şêraniyên cejnê digerin. Bi vî awayî weke ku hûn dibînin li ser ekranê Rûdawê heta nîvro yanî derdora nîvro jî deriyê malan divê vekirî bin û sifriya ya şekir amede be ji bo wan zarokên ku li derge didin û dibêjin siba we bi xêr û eyda we bimbarek be. Ev li Qamişlo, li Efrînê jî em dîmenê Efrînê niha bibînin. Welatiyên Efrînê sibaha zû ew jî çûne ser gorên miriyên xwe. Di dîmenan de diyar e ev herêma Efrîn e. Bi darê xwe em dizanin ku herêma Efrîn e ku li wê derê malbat hemû li gel zarokê xwe sibeha zû diçine ser gorên miriyên xwe û şêraniyan jî li gel xwe dibin. Li wê derê malbat hema bêje hevdû dibînin ji ber ku li her gundekî yan li her du sê gundan ku nêzî hev be goristanek heye. Hemû xizmê hevdû ne. Li wê derê Pîrozbahiyên cejnê dest pê dikin. Li navçeya Şiyê ya Efrînê ku ev dîmen hatine bi dest xistin, xelk bi heman awayî seredana goristanan kirine.